Rêz li hemdema te xweş be. Niha ev panela ku hatiye lidarxistin armanjê çi bû, kê bi rê ve bir, yanî kê lidarxist, her wiha kî tê de hazir bûye? Dem baş ji bo hemû hevalan. Ev panel hat lidarxistin ji xwe Meclisa Cibcîkar û ya Meclisê Gelan û û ya Kongra Star û hemû saziyên di cihê xwe di rêveberiya xwe ser de digirin niha di vê panelê de hazir bûne. Ji xwe ehsaî jî hat xwendin ji bo şeş heyvê ku ev mesele tê kuştina jin ku tên kuştin. Rastî jî ji xwe me bilançoya wê jî xwend. Gelek kuştin çêbû vê dema talî. Hem muhaweletê întîharê hem întîhar bi xwe jî çêbû û kuştin çêbû gelek jî meseletê duxutatê nefsî ne. Yanî ji xwe em di şoreşekê de ne hê şoreşa me jî berdewam e. Ji ber wê hinekî yanî demê ku şoreş jî çêdibe pîvanê civakê jî bin guhê hev dikeve yanî ji tesîra xwe gelekî li ciwana dike. Rastî jî bi taybet li jina hat kirin. Yanî di milekî de jin cihê xwe di saziya de jî digire, di milekî de êrîşa malbatê, milekî de êrîşa civakê jî ser tê çêkirin. Ser wî esasî pêwîstiya vê panelê hat çêkirin ji bo civak ji êdî bikeve di wî waqeyê yanî ev mesele tê kuştina jin were sekinandin. Gerek tewîya berfireh di rêya komîna, di rêya mecalisa re, di rêya meselen di rêya ragihandinê de ev menşûrat werin belavkirin, panel werin çêkirin. Rastî vê dema talî gelekî jî jinê me yê ciwan taybet ve her du mehê dawî de kuştin gelekî çêbû, muhawelatê întîharê yanî meseletê şewitandinê, meseletê Va hebê yanî zêde divexwin dixwazin yanî inu çareseriyekê ji bikin çareseriyekê ema ji wawê qê meseleta kuştinê yanî çareseriye bi kuştin ti cara çareserî çênabe. Ji ber wê kê ev pena panel hat lidarxistin pêwîstî hat. Belê rastî jî ew weke ciwan dibînin kuştin riya çareseriyê. Helbet nerînek şaş e. Lê ji bo nekê çareseriyek mayînde weke Kongra Star yan jî weke em bêjin rêxistinên goge eleqedarî jinê dibin ti rêgirtinek wilo li pêşiya wana tune ye weke alternatîf deyne. Belê niha Kongra Star ev demeke dest civîna kirina dest ev belavok di nava hemû saziya de di nava taxê me de Nav mecalisa komîna wa de yanî rastî ev jî gavekî herî baş bû ji bo meseletê en û ev kuştin werê sekinandin. Belê. Ti bîlanço yan jî ehsaî di nava destê we de heye ku li serê vê salê çend jinan xwe kuştiye? Rast e niha bilanço me ji dina me di panelê de ma xwend rastî. Hem panel ya ya di biburin hem ya bilançoya muhawelatê întîhar û hem ya hatiye kesê xwe întîhar jî kirî û wekî dî jî kuştina ji bo mesetê dotatê nefsî jî û bi giştî jî yanî me hijmar me da ragihandinê. Belê. Niha tenê hûn ê bîlançoyên ser asta Bakur Rojhilatê Sûriyê yan tevahî Sûriye eleqedar dibin? Na, ev li ser asta Herêma Cezîrê ye ya şeş meha. Yanî sala 2025 ji meha yekê heta Tenê kantona Cezîrê. Mamoste tenê kantona Cezîrê ne li ser asta Bakur Rojhilatê Sûriyê. Kantona Firat ne di nav de. Na, li ser li ser asta kantona Cezîrê. Belê. Weke Kongra Star hûn nafikirin ku hûn beşekî yan jî hûn hemlak dawî hişyarkirinê di nava ragihandinê de bide destpêkirin di nava televîzyonan de ji bona kê bibe bersiv ji bo hemû jinên ser asta Bakur Rojhilatê Sûriyê. Hûn tiştekî wilo plansazî nakin? Rast e. Ev demeke min destpêkê jî got Kongra Star bi va. Bi vê mijarê rabûye û menşûrata û ji bo civîna û ji bo meseletê tewîye di nav civakê de dest pê kiriye. Yanî ev mijar jî hê berdewam e. Ji bo meseletê êdî kuştina jin nema werê kirin û taybet jî êdî wê biryar jî di heqê va kesî hero de werê standin. Meselen kuştinin çê dibin ne kuştinin yanî bi weke dibêje înû destê hineka tê de heye ema meseletê muhawelatê întîhar û întîhar jî cîhatê pê eleqedar wekî mekteba cerîmê û mesreh cerîmê pê dirabin ji xwe cîhatê ku tê tehwîlkirin jî niyaba giştî ye. Yanî bi giştî jî rastî di vê demê de Kongra Star û rêxistinên me yên jin bi vê mijarê rabûne di bêhtirî xwe meseletê belavoka û civîna. Belê. Mamoste Îlham bi kurtasî peyama te ji bo wa jinên ku hewl didin xwe bikujin hûn ji bo wan dibên çi, bera çi bikin, çawa tevbigerin? Ji xwe ez dixwazim rastî jî ev kesê halo ku her dixwazin ino xwe bikujin yanî ji ti cara kuştin ne cihê çareserî ye. Yanî gerek milê fikrî de xwe xurt bikin. Gerekî va kesê pêşeng daîma li pêşiya xwe bibînin. Ji ber ku rastî jî demê ku mihol fikr û felsefeya jina azad dimeyzênê ti carî miho nakeve va kêmasî hero de. Belê gelekî spas mala te ava Îlham Abdullah Hevseroka Desteya Hundirîn ya Kantona Cezîrê mala te ava got beşdarî bernameya me ya îroj bû.